Liebe Lübeckerinnen und Lübecker, liebe Mitmenschen, die Corona-Pandemie لوبکیên hêja heval jin û mêrên hêja. Pandemiya Corona li Almanyayê belav dibe û li Lübeck nawaste. Li Lübeck em ji destpêka pandemiyê ve asta enfeksiyona herî bilind dipîvin. Ji ber vê yekê her girîngtir e ku em bi hev re bixebitin, da ku pandemî bêtir belav nebe û em dîsa pêşiya zêdebûnê bigirin. Bangan min ji we re. Pêbendê qaîdeyên paqijiyê bin, bi kêmasî metrek û nîvê ji hev dûr bimînin, devdanka bikarbînin, ne tenê li kalên giştî an di veguhastina herêmî de an di dema kirînê de, di heman demê de, di sûkên heftane de, di nav girseyên mezin de û destê xwe birêk û pêk bişon. Ger em bikaribin van qaîdeyan bişopînin, wekî ku me di çend mehên dawî de li Lübeck kir, da ku em pêşiya pandemiyê bigirin. Ez ji we bihêvîme ku hûn beşdar bibin û ez hêvîdarim ku em bi giştî beşdar bibin. Ji bo çend kesan ku difikirin ku ew nepêdivîne ku qaîdeyên bisekinin an ew difikirin ku her tişt qaîdeya, ez vê bêjim. Ew ê bi karmendên sepandinê, dadrêzê û beşa tenduristiyê re tev bigerin û heke pêwîst bê wê cezayên giran bidin. Ji ber ku nabe ku çend kes girseyek mezin di civaka me ya bajar bixe xeterê. Di heman demê de me dît ku agahdariya çewt di çend rojên borî de belav bûye. Dezenformasyona çewt di derheqê tiştê ku dibe sedema pandemiyê de û çavkaniyê şerkirinê wê de. Hewldanên ku agahdariya derewin li girseyan belav dikin hatin kirin. Li vir daxwaza min a bilês ji we heye. Ji çavkaniyên pêbawer bêhtir agahdar bibin. Li ser rûperê malpera hikûmeta federal ya Enstitûya Robert Koch, an jî li ser malpera bajarê Lübeck li ser www.lübeck.d Coronavirus bêhtir agahdar bibin. Agahdariya herî dawî ji we re amade ne. Heke hûn tu agahdariya negirin, xeta telefonê a bajarê Lübeck karbînin 0451 122 26 26. Ji bo we ji duşembe heya înê ji heftê danê sibê heya heftê danê êvarî ka em bi hev re bisekinin ku bihêlin ku em birizgirtina rêzikan bi hev re bi rengek çalek li dijî vê vîrusa corona berdewam bikin. Ez bi we bawerim. Ez her tiştî ji we re dixwazim di xweşiyê de bimînin. weiter aktiv bekämpfen, indem wir die Regeln einhalten. Ich zähle auf Sie, wünsche Ihnen alles Gute, bleiben Sie gesund.